Hûn vê nexşeya han dibînin temaşevanên hêja ev Koalisyona Rojhilata Navîn a Amerîkî ji bo demokrasiyê belav kiriye pêre jî daxuyaniyek daye. Yanî wekî hûn dibînin dibêje aliyên kesk rêveberiya Sûriyê a nû ye ew nav lê dike Heyet Tehrîr Şam aliyê sor jî cihê Elewiya ye aliyê zer jî di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk û Durziyan de ye. Helbet ev nexşe a wan e, yanî wan bi xwe ev yek belav kiriye û dibêje ku divê sînor wekî xwe bimînin. Yanî mebesta wan çi ye? Ku divê hêzên girêdayî Heyet Tehrîr Şam ango desthilata Şamê tu zêdegaviya nekin êrîşî li ser civak û mezhebên din pêk neynin li gor ku di daxuyaniya xwe de dibêje. Her wekî bang li Amerîka û koalisyona navneteweyî jî dike ku Rê li ber wan bigire, rîsalek yan jî nameyek tund ji wan re bişîne, bila êrîşî tu civakekê neke li hundirê Sûriyê, bi taybet balê dikişîne ser Elewiya ku gelek sûc li wê derê çêbûne. Niha têbîniyê gelek kesan heye ku di vê nexşeyê de Efrîn rengê wê nehatiye zerkirin, yanî wekî ku bibêjin Efrîn ne di nava hesabên rizgarbûyî de ye, lê belê ev mesele behsa nexşeya îro dike. Yanî behs dike ku her hêzek li kwî derê belav bûye ango her hêzek li kîjan deverê bi cî bûye. Ne behsa siberojê dike, ew daxwaz dike ku Koalisyona Navneteweyî û Amerîka zextê li desthilata nû bike ango hêza Kilşamê heye bila êrîşî tu civakan neke û tu sûcan jî di derheqê wan de pêk neyne. Koalisyona Amerîkî ji bo demokrasiyê dibêje ku divê Amerîka û Koalisyona Navneteweyî zextê li Heyet Tehrîr Şam bike û êrîşî tu deverên li derveyî serweriya xwe neke. Saziya Amerîkî dibêje desthilata Şamê yan jî desthilata Şamê bi komeke milîsên cîhadîst bi nav dike û diyar dike ku hêzên cîhadîst gelek sûc li heremên Elewiyan kirine û gerek êdî xwe ji wê derê vekişîne. Koalisyona Amerîkî bo Demokrasiyê got ku ew wekî welatiyên Amerîkayê ku bi eslê xwe ji Rojhilata Navîn in bang li rêveberiya xwe dikin ku nameyeke tund ji Şamê re bişîne da ku li hemberî civak û mezhebên li Sûriyê tev negere, her wekî dibêje ku ev sînorên heyî ji hêla navneteweyî ve tên naskirin û heta dîtina çareseriyeke guncaw divê wekî xwe bimîne. Koalisyona Rojhilata Navîn a Amerîka bo Demokrasiyê daxwaz kir ku bila desteyek di bin çavdêriya Neteweyên Yekbûyî ava bibe û nûnerên hemû civakên Sûriyê beşdarî wê bibin. Di heman demê de dibêje ku bila referandom û hilbijartin li ser bingehê federalîzmê pêk were.